17 sal li roja sêşembê bi ser hêrişên terorîstên 11 Septemberê bi çar firokan derbas dibin. Du firoka her du towerên navenda bazirganiya cîhanî li bajarê New Yorkê kirine armanc û firoka dî avahiya Wezareta Berevaniya Amerîka li derveyî Washington kire armanc. Firoka çarê li gundewarê Pennsylvania kefte xwarê piştî rêvingan firoka kontrol kirîn xwe bi terorîstan ve di nav firokê de teqandîn. Di rêwresmeka bîrînana qurbaniyan li berdem avahiya Pentagon zeng hate lêdan û navên qurbaniyan hatine xwendin. Cêgirê Serokê Amerîka Mike Pence di gotarekê de got giring e em bûyera 11 Septemberê ji bîr nekeyin. We must learn the lessons of 9/11. Divê em dersan ji bûyera 11 Septemberê werbigîn û her dem em hişyar bin bo berevanîkirina gel û welatê xwe. Ew terorîstên hêriş pêk anîn ne bi tenê xwastin xelkê me bikujin yan avahiyan wêran bikin. Belkî hêviya wan ew bû jîriya me bişkênin lê ew bi ser nekeftin. Li New Yorkê bi sedan rêzgarbûyên hêriş û malbatên qurbaniyan li cihê berê yê navenda bazirganî ku li dîfra bi Ground Zero hatî nasîn li hev hatin û navên qurbaniyan hatine xwendin û peyamên taybet û pir hestiyar hatine pêşkêşkirin. And my uncle, firefighter Brian Gerard McAleese. Xalê min Brian, tevî ku min derfet nebû te jiyana xwe da bibînim, lê ez hez dikim ku ez te niyasim. Dayika min gelek behsî te bû min diket. Ez ji te fêrî jîriyê bûm û ez te ji bîr nakim. 17 years ago. Ji berî 17 salin min xwişka xwe Molly ji dest da. Keseka ruhsivik bû. Em ne bi tenê bû kes û karên xwe xembarîn. Em bo hemî qurbaniyên cîhanê xembarîn. Me pêtivî bi tenahiyê û aştiyê heye. Me êk jiyana heye û bila bi xweşî derbas bî. Stop using the bones and ashes of our loved ones as Her wesa peyamên siyasî jî hebûn. Nicholas Harris ku dayika wî di hêrişên New Yorkê de jiyana xwe ji dest dabû dibêjitin bila jiyana qurbaniyên me nebine mijarên siyasî. Please stop using the bones and ashes. Ji kerema xwe hestî û xweliya xweşteviyên me bo siyaseta xwe bikar neînin. Mirina wan hejî rêzgirtineke bilindtir e. Ev e gelkê nexweş e ji bo hemû malbatên qurbaniyan. Serokê Amerîka Donald Trump û xanima yekê Melania li rêwresmên bîrînana qurbaniyên firoka Shanksville ya Pennsylvania amade bûn. Ew yekem serokê Amerîkaya bîrînana hêrişên 11 Septemberê li derveyî Washington pêk bînet. Serok Trump got jîriya rêvingên firoka 93 ev cihe pîroz kir. A piece of America's heart is buried. Beşek ji dilê Amerîka li vêrê hate veşardin. Lê her ji vêrê jiyaneka nû dest pê kir. Jîrî û qaremaniya rêvingên firokan 93 bû eger ev baxçe bibîte cihê bîrînana berxwedana Amerîkiyan. Li bîrînana hevdemîn sal vegera hêrişa 11 Septemberê kompaniya Aircam vîdeoyek belav kir ku tê de 8 salên karê dubare avedankirina navenda bazirganiya nû nîşan didet ku nêzîkî 3000 metran bilind e. Ev vîdeoya kurtiya karê 8 sala ye ji 2010 heta 2018 bo tevaya karê avedankirina navenda bazirganiya cîhanî. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.